Digal Barês Mihemed Emîn Egmen cêgirê serokê Partiya Devayê li Enqereyê gotûbêj vê mijarê dikin. Mijara berbijêrê masaya şeş alî heya niha diyarî nekiriye. Kemal Kılıçdaroğlu dibêjî divêt her şeş alî piştgiriya yek kandîd bikin. Di heman demda behsa dengên Kurdan jî dike taybetiyê HDP. Barês Mihemed êvar baş tu bi xêratî ji bo Kurdistan 24 destpêkê çima we nekariye heya niha berbijêrekî ji xwe diyarî bikin ji bo Serok Komartiyê. Hoş bulduk. Yayınlar diliyorum. İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum. Evar baş ve şana ve hoş be. Altılı Masa'nın bir hatta naha jiber persgere neku jiber persgere kan namzet men ne hatiye diyar kirin. Serokin me destpêkê li ser sistema parlamenterî proseye derbas bûnê û siyaseta ku hevbeş di kempîna hilbijartinê de bikin eva piştî diyarkirina vê dê namzetê xwe diyar bikin. Wek tê zanîn heta niha nivîsa ewlekariya hilbijartinê, sistema parlamenterî, sistema aborî û di demekî nêzik de dê çawaniya derbasbûna sistema parlamenterî diçe be piştî wê em ê namzetê xwe diyar bikin. Ji her şeş serokên masaya şeş alî kîjan çans heye ku bibe namzedê masaya şeş alî? şu anda ji bo niha hemû serokên masaya şeş alî û evên ku navê wan ji bo serokkomarî derbas bin mafê wan wek heve lê nayê zanîn nîqaşekî wiha li ser namzetan nehatiye kirin. Masaya şeş alî ji ber rêkneketinê di nav xwe da nekariye namzedî diyarî biketin yan ji tirsa İttifaqa Millet ya Recep Tayyip Erdogan û her wiha ya MHP nikarîtin belav bike diyarî biketin. Altılı Masa Masaya şeş alî roja ku hatiye ba hev nexşareya xwe eşkere kiriye. Niha di çarçeve nexşereyê de berdewam dibe. Hinek berê ji min got sistema parlamenterî hat belav kirin, sistema çawaniya ewlekariya hilbijartinê, siyaseta aborî me belav kirin. Her wiha derbas proseya derbas bûnê ji sistema parlamenterî û siyaseta hevbeş dema hat belav kirin em ê wê demê namzetê xwe eşkere bikin. Zor baş. Emir li bendê bê bizanîn kî wê bibe namzed. Hindê baweriyê dane bêdengê Kurdan namzedê çi Cumhuriyetê bi çi millet bîtin ser bikeve ji bo desthilatê? Türkiye'de Li Tirkiye namzetek ji hatta ku ji heştê û yek bajaran heft herêman deng negire nayê hilbijartin. Hûn niha li vê derê dibêjin gelo HDP beşdarî aliyek bûye yan nebûye. Her du ittifaq jî Cumhur û Millet jî dengderên wan ê Kurd hene. Dema Kurd tê gotin gelo HDP de piştevaniya kî alî bike ew tê fêm kirin. Li vê rewşê namzetê ku were diyar kirin di çarçove pîvanên demokratîk de ji bo guhertina Tirkiye helwesta wê di çawa be eger bikaribe bala dengderên HDP bikişîne de ew dengder dengê xwe bidin. Başa we çi kiriye weke masaya şeş alî ji bo vêyekê bala dengê Kurdan bikişînin. Wê çi bikin ji bo Kurdan?
bugün ایرو ماسه شش آلی döneminde öncelikle در روژاوا وان دا زیادتر گوهرتنا سیستم ہے یعنی در بازبونا سیستم پارلمنتریه بهز چاوا به عمل سر و نقاش دکن لوانه اف سیستم او هنگ دبیجن گورینا سیستمش سروکاتی بو پارلمنتوی بو سروکاتی cem Kurdan ya gerek ne bit Beres Muhammed. Yani hinde çi biken jibo Kurdan ve bavari be pirsa Kurdan heye çara serkina pirsa Kurdiyan ne? şimdi bugün çok ایرو otoriter سیستم که پر بهز یا سروکاتی هیا همو باندور لدادگهان دکه شاردارن کو هی هفته اکناتن هل بجارتن جکار هاتن دور خستن قیوم هاتن دانین کنگ بخوازه کسی که وک تروریست بناف دکن هنکاج دکن قهرمان او هیزکی وها dev sistema parlamenteriye de o nabe eva dibe dinavbera parlamenter u dadgehu desalatı de vere parvekirin eva bala kurdanji de bişin hatta ku sistema demokratik asayi nebe dadgeh asayi nebin parlamento behez nebe fişarin liser parlamento kem nebin proje demokratik Beres Muhammed Pirsahari davi tebersiva min neda weke masa şeş ali weke partiya devaye ve bavari bi pirsa Kurd heye li Bakurê Kurdistanê Türkiye yan ne? Bi erê yan nerê bersiva min bide dispazar bim. ben bir imtihana girmiş değilim. Siz bana bir soru Ava soruyorsunuz. ne vek azmune ke aji duve çerçevede bersiva ve dedim Bu konudaki açıklamalarını bilmeden bana soruyorsa ayıp ediyor. bersiveki ne bersiveki problemeki vuhanine em Tamam. vek Bana lütfen dikkat etsin. Tamam dest hoş. Gel Muhammed te nexwaz bersiva min bide. Spas. Bugün Deva Partisi'nin programında Kürt meselesi yazıyor. برنامه پارتیا دوایی دا علی بابا جانی دا پرچاره سریا پرسا کرد هیا ev de برنامه Beres مده Muhammed عشقره Emin Ekmen Cegire Seruke Partiya devaye li Ankara'ya gelme ve gelek spas.